Ayşe Efendî Hevseroka Sazî Malbatê Şehîdan Herêma Firatê Kobanê. Yanî belkî hîro em wekû dayîk taybet yaxsa Sazî Malbatê Şehîdan ku em dibêjin serok yanî mubaşereten êş tê bîra me. Êşek, ji ber em bi rastî em di wê êşê de derbas dibin. Rast e çarî Nîsanê ye, ema çarî Nîsanê kêfxweşiyake, zindîbûneke, hebûneke, fikreke, rastiyake, zayîneke lê tevî wî hawî va jî dîsa êşê tîne bîra me re. Ji ber hîro girtinê seroketê di alî fîzîkî de girtinê seroketê hîro ku bi vî emrî di navberê çar dîwaran de ketê sala 26an e, dikevêkî sala 26an e. Yanî ev delînê bi rastî tu bi xwe bi êşekê bihisî. Yanî ji ber her kesek ku di wî emrî de be bi wê êşê dihise. Her kesek ku bi wê êşê mezin bûbe, bi wê êşê tê de hatibe dîtin, hatibe xuyakirin, di girtinê seroketê de mebesta min. Yanî di hindirî êşê seroketê de, di girtinê seroketê de, di hindirî tecrîdê de ev tişta, ev êş tê bi xwe tê bîra te. Ev bi xwe tu pê dêşeyî. Yanî ji ber hîro em dibînine ku wê çaxa ku me digot çarî Nîsanê meselen berî seroketî were girtin, bi rastî hêbetek hebû. Xweşiyak hebû, kêfxweşiyak hebû, zindîbûnek hebû. Wekû dareke ku fêkî bigire her fêkiyak yanî ji ji hawakî were xwarin bi wî rengî bû. Emanî piştî girtina seroketî û dirêjtirina 26 salên wî û tecrîd di hindirî tecrîdê de û nirxandinê seroketî û projeyên Rêbertê ji bo gelê Kurd taybet û gelê Rojhilata Navîn dêlînê tu hîn kûrtir bibî. Dêlînê tu kûrtir bibî. Dêlînê tu tu di mîjî xwe de xwe parçe bikî. Gerek yanî êdî em bi vî rengî em nikan bin. Bi rastî em êdî nikanin tehmûl kin yanî. Ji ber gava ku mîlada seroketê bû Kurd tune bûbû. Kurd nemabû. Kurd laşekî mirî bû, laşekî haşe bîn jê dihat. Êdî tiştekî Kurdan li dinyayê nemabû. Ê her çar parçeyê Kurdistanê hatibûne perçiqandin. Digotin, digotin me me sarinc vekirin û me ser wana me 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 kuştin, me kesek nehişt. Ji bo vê yekê yanî çarî Nîsanê serok careke dîn ew hêviya û ew zindîbana, ew zindîbûna da gelê Kurd. Ew hêviya da gelê Kurd. Ew ew dayika Ewêş e ku seroketî wekû pêxemberekî, wekû istorake hîro ku li dinyayê tevayî hate belakirin, ew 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 zindîbûna da gelê Kurd. Ji bo vê yanî em dibêjin ku heger Belkî gelek dayik dibêjin yanî me seroketî di xewnê de jî dîye, nêzik min jî dî. Ji bo vê em her kesek li cem xwe, em her kesek xwe di alî mêjî de, di alî rêxistinî de, di alî kar û xebatê de em xwe topî ser hev dikin ku em kanibin bi rastî seroketê rêzgar bikin, zindî bikin û dijminê me jî ne yek û di din e. Dijminê me hîro ji bo seroketê di hinirî Rojhilata Navîn de tevayî. Yanî heta niha îtîrafeke siyasî nehatê kirine. Heta niha ku çi fikr û ramanê seroketê heyî dinya tevayî jê ditirsê. Ji ber wê guhêrtineke cezrî, guhêrtineke Bingehî bi sedsalên ku siyasî ku derbas bûyî wê guhertin were çêkirine ev jî hatê pejirandine hatê pejirandine yanî ez kanim bibêjim êdî hatê naskirine felsefa Rêbertê hatê naskirine proja Rêbertê ji bo dinyayê tevayî hatê naskirine her kesek hîro ku jê ditirsê mena xwe nas kirê her kesek naxwazê seroketî derkevê Rêbertî hat nas kiriye. Her kesek ku tecrîdê di ser tecrîdê girantir dike Rêbertî nas kiriye. Proja Rêbertê nas kiriye. Hêvê Rêbertê nas kirine. Guhertina ku were çêkirin hatê nas kirine. Wî esasî. Ez careke dîn dibêjim her kesek xwe di ber çavan re derbas ke ji bo Rêbertî, her kesek xwe dawetî kar û xebatê ke, her kesek li dora seroketî em xwe bikine agir ku em kanibin fîzîkî Rêber Apo rêzgar bikin.